Vê carê CIA ya Amerîkayî Hakan Fîdanê MITê hişyar kir, Nebî nebî hûn nêzîkî Rojavayê Kurdistanê bibin. Birêveberê Ajansa Îstixbaratan a Navendî ya Amerîkayê, CIA, bi Serokê Dezgeha Îstixbaratan a Neteweyî ya Tirkiyeyê MIT re bi telefonê pêwendî danî. Li gor raporeke malpera Axiosê ya Amerîkayî ku xwe dispêre du jêderên Amerîkayî, birêveberê CIA'yê Bill Burns peyameke xurt daye Serokê MIT'ê Hakan Fîdan. Axios li ser zarê jêderên xwe dibêje, di topbaranê de derbeyeke Tirkiyeyê li nêzîkê leşkerên Amerîkayê dikeve. Loma birêveberê CIA'yê demlidest bi Fîdan re têkiliyê datîne û bi dengê bilind pê dide zanîn. Li bakurê Sûriyeyê ji ber topbarana we jiyana leşkerên Amerîkayê dikeve metirsiyê. Divê hûn êrîşeke bejahî li ser bakurê Sûriyeyê pêk neyînin. Doh Çarşemê Berdevkê Encûmena Ewlehiya Neteweyî ya Amerîkayê John Kirby dîsa nerazîbûna welatê xwe anî zimên û got ku Amerîka naxwaze tu êrîşeke leşkerî li bakurê Sûriyeyê pêk were. Li gor te, piştî destêwerdana CIA'yê guhertineke çawa dê pêk were, nêrîna xwe bi me re parve bike.